Pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem dibê ez û Aîşe diya me Aîşe radiyallahu teala anha diya ummetê ye. Pêxember dibê pîrekek hate mala me ji sehabiyekî re. Diya me Ayşe jî piştî ku pîrek derket çû got هذه الطويلة القامة فقال عليه الصلاة والسلام الفاظ الغي الفاظ الغيبة فلفظت مضغة من اللحم. Diya me Ayşe got ev pîrekeha çiqa qama wê dirêj bû. Resûlê Ekrem got ev lefzê xîbetê ne. Diya me Ayşe carkê nerî got devê wê tije xwîn û goşt bûye. Xwedê di Quranê dibêje Eyuhibbu ehadukum en yakule lehme axihi meyten fekerihtumuhu. Xwedê Teala temsîl dide, dibê kî ji we herê tirbê vekê, wî goştê misilman we ya xeyrî misilman derxê, bixwê, dibê hûn ê kerahetê bikin. Resûlê Ekrem gote diya me Ayşe gote xîbet kir. Diya me Ayşe got ya Resûlê Xwedê ma qultu illa ma fîha yanî tiştê tê de hebû min got min qamayê çiqe dirêj e. Feqale aleyhi selam zukirtî qebîhe ma fîha ey Ayşe Te weke ku eyb jê re çêkir. Halbûkî Xaliq Xwedê Teala ye û jinik ji me rabû çû te xîbet kir. Wextê ku diya me Ayşe radiyallahu teala anha bê wela filan kes qama wê dirêj e û Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam bêje diya me bê wela te xîbet kir. Diya me Ayşe dibê carkê min nerî devê min tije xwîn û goşt bû. Îro wilo nabe ema ma'nen heta êvarê em goştê birayê xwe nî misilman dixwin. Dibêje El-gîbetu en tezkere axake bîma fîh. Ey Ayşe gîbet ew e wî tiştê ku birayê te ew wê qisûrê jêr çêkê giyabinda ew gîbet e. Dibêje Ve emma leyse fî fehuvel buhtan. Wextê tê tu nebê ew jî buhtan e, bêbextî ye. Ve huve eşeddu minel gîbe. Heçî ke bêbextî ji geybetê mestir e. Liennehu yehtacu ila et-tewbetu fi thelâthetil mewâdi. Însanê ku xîbet kiribê gerek acîlen tobe bike ama toba xîbetê ne weke ti toba ye. Sê şertê wê hene. Eger şertek ji vana jî tune be ew tobe qebûl nabe. Dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam El-hemmazun velilmazun velmeşşamun vel gotiye El-hemmazune vellemmazune velmeşşaune bin nemime. İnsan el kol hareketî veya göz kırpması veya zimanê xwe derxînê. Xwedê di Qur'anê dibêje Bismillahirrahmanirrahim Weylun li kulli humezetin lumeze. Cehennem ji însanê ku bi desta, bi çava, bi zimana hereketê piştî ku pişta însan ketiye ji balê rabû bike. Cehennem ezabekî şedîd. Pêxember dibêje aleyhissalatu vesselam Ebu Hureyre radiyallahu teala an hadîsê ji pêxember rîwayet dike aleyhissalatu vesselam. Dibêje Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam qal Men igtabe fi umrihi merrete yuaqibehu Allahu bi eşri uqubat. Di vir de heqîqeten yanî tehdîdek wilo mezin heye pêxember dibêje sallallahu aleyhi ve sellem ew kesê ku carekî xîbetê bike carekî dibêje fî umrihî merrete wahîde weya henekê xwe bi xelkê bike weya bi zarî xelkê bike weya tinazê xwe bi xelkê bike çi ku însan li cem Xwedê Teala eşrefî mexlûq e. Xelîfê Xwedê Teala ye. Xwedê Teala zehf qîmet da însan. Dibêje aleyhissalatu vesselam Men igtabe fi umrihi merrete yuaqibehu Allahu bi eşri uqubat. Xwedê Teala deh bela dê wî însanî. Deh belayê mezin. El-ewwel yesîr beîde min rahmetillah. Însanê ku sebbê dike, xîbetê dike, henekê xwe bi xelkê dike, bi zarî xelkê dike, bi xelkê dikenê, ji rehma Xwedê Teala dûr dibe. Gotiye Yesîr beîde min rehmetillah. Însanekî ku ji rehma Xwedê Teala dûr bû, Xwedê hefza mero bike ya Rabbil Alemîn. Yanî îcaba ku mero sebbê bike û û tinaza bikî û bi zarî xelkê bikî û hal bikî mero ne kamilî mukemmil e. Eybê mero jê xelkê bêtir e. Hereketê mero, xetayê mero, gunhê mero gerek mero heta êvarê henek gunhê xwe bînê ber çavê xwe, xetayê xwe bînê ber çavê xwe, sebba nefsa xwe bikî. Xîbeta nefsa xwe bikî. Ya di duwa we thaniye yeqta'ul melaiketu an an suhbe. Di cihê ku tê de seb tê kirin, xîbet tê kirin, melaiket ji wê cemaetê dûr dibin. Melaiketê Xwedê Teala Azze we Cel cihê ku xîbet tê kirin, melaiket li wir nasekinin. Wextê ku melaiket li sohbeta me ro nemînin, mutleqa şeytan wê cemaetê îstîla dike. Dibêje ya siya والثالث يكون نزع روحه عند موت شديدة. Xwedê Teala Azze we Cel însanê ku sebker bê, xîbetê bikê û xelkê biçûk bikê. Halbukî însan Xwedê Teala dibêje ve xuliqel însa ve leqed kerremna benî Ademe. Xwedê Teala qîmet û şeref da zarwê Adem. Wextê ku dikevê ber sekeratê weke ku tu hevrimêş li dîken li cilêtlî têl li cilêtlî têl weya li dirihê hevrimêş bavê navê û ca tu bi quwet bikişênî. Ezraîl aleyhisselam bi emrê Xwedê Teala ruhê wî wilo şiddetlî dikişênê sebebiyeta ku xîbet kiribû. Resûlê Ekrem dibêje fî umrihî merrete wahide. Sehabiyê kîram aleyhi ridwan seb nekirine, zehf jê ditirsiyan. Tabiîn, tebe'ut tabiîn, selefus salih, ulema, ewliyayê kîbar çi got seb xêrê mero ji xelkê re dibe û gunhê xelkê ji mero re tîne û mero ji rehma Xwedê Teala dûr dike, ji sohbeta meleketa dûr dike. Ya çara Werrabi'atu yesîr qarîben îlen nar. Însanê ku sebê dike her roj nêzîkî cehennemê dibe. Li mêj kir. Li qiyametê Xwedê Teala xêra li mêja wî dê sebker. Yanî kî dixwaze ku neyarê xwe însanê ku jê aciz be rabe li mêja xwe jêr bişîne, taata xwe jêr bişîne? Na. Heta Şêx Ehmedê Xeznewî Qudise Sirru digot ku ez sebê bikim ez ê ya diya xwe û bavê xwe bikim. Ji bo xatirê xêrê min ji dê û bavê min herin. Dê û bavê min layiqê xêrê min in. Îca evê ku em seba wan dikin yanî li cem Xwedê Teala melaiket xêra taeta me û îbadeta me ji wan însanan re dibin sibe li qiyametê jî ew însan wê taeta me ji me bistênin. Dibêje Welxamis aleyhisselatu selam dibêje ya pênce pênc cezayê pênce ku Xwedê Teala dê însanê sebbê got kî yesîr beîda minel cenne ji cennetê dûr dibe ji cennetê dûr dibe çima dûr dibe ê lewra taet û îbadeta wî ji xelkê diçe yanî weke însanekî guherê Zadê xwe biçînî, genim bikê û bînê ku geha ber bîçerê agir berdî. Ew insan tehdê li xwe dike. Ji insanê ku sebê bike heta alimê me dibêjin xîbet insanê ku qîmetê xwe nizanê dike. Insanê ku bêmirwet bê sebê dike. Halbukî seb ne karê mûmina ye. Ezabê pênca ku pêxember dibêje însanê ku xîbet û tinazê xwe bi xelkê dike, el qol hereketî we ya göz qirpmasî bike, ji rehma Xwedê Teala dûr e, suhbeta meleyketa dûr e, nêzîkî cehennemê ye ji cenetê dûr dibe. Wesadis yeşted aleyhi azabel qabr. Însanê xîbetê dike, sebê dike ku daxilî qebrê bû Xwedê Teala ezabê qebrê lê gur dikî. Xwedê di Quranê dibêje Sûretê Hucurat Ya eyyuhellezîne amenû nabê ya eyyuhennas wextê dibe eyyuhennas xîtab ji temamê alemê re ye ê ku di vê gezegenê de yaşamîş dibin. Ama wextê ku dibe ya eyyuhellezîne amenû ji ehlê îmanê ummeta Muhammed aleyhisselam. Dibê ya eyyuhellezîne amenû ijtenîbû kesîren minezzann. Di mala xwe de zennê neke di heqê xelkê de illeh zenna qenc. Ya di duwa eybê xelkê araştirme neke. Eybê xelkê araştirme neke. Filan kes wilo kir, filan kes halo kir, ji mir çi? Yanî tu ha wextê di dostê wî bê, here mala wî, çayekî wî jî vexwe, wela ez dostê te me, wela ez birayê te nî misilman im, wela dînê me îslam e, wela ev tiştê ku hûn dikin ne ber bi hev ye, ji bo Xwedê ez we îqaz dikim, di nav xwe wî de bêje biratî ew e. Lê belê wextê ku ca hûn em ji xwe re bikin sohbet û şevêrk û xîbet û em xetayê wan bêjin, kesînlikle dînê me vê qebûl nake. Ezabê qebrê pêxember dibêjê lê gur dibe. Yanî însanekî pêxember dibêjê ku di emrê xwe de carek kiribe. Îca hev qasî me xîbet kiriye gerek rojê hezar car em tewbe bikin. Wextê ku diya me Ayşe radiyallahu teala anha bêjê ya Resûlê Xwedê çiqa qamavê dirêj bû. Pêxember got te lefzê xîbetê kir. Diya me Ayşe dibê devê min tije xwîn bû. Me avêt. Min got ya Resûlê Xwedê ew tiştê tê de bû min got. Got te jê re eyb û qusûr çêkir. Te li balê negot. Piştî got rabû çû te got. Îcayê me jî wextê însan vî zemanî nexweşîkî wilo pîs haşa min huzûr ketî nav me hate ba me merheba ser piştî got çû te dî te got dev jê berde ne ne hêjayê wereqakî. Ev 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 îşê îslamê ye ev îşê mislimana ye. Mêrkê misilman di rû çênabî. Mêrkê misilman heqîqeten qalîtelî ye. Çi got Muhammedî ye aleyhî selam. Di rûyê wî çi got wê piştî wî jî wê bêje. Ha wextê li cemaetkê xîbet çêbû heyra ez ê rabim. Yanî ez ne mecbûrê ku ez li we guhdar bikim. Ez ne mecbûrê ku li mêja xwe û taeta xwe û rojiya xwe û heca xwe bidime xelkê. Xwedê di Quranê dibêje Celle Celalu. Yanî însanekî ku sibe tadil xelkê bike li qiyametê wê çi jê bistîne Rebbil Alemîn? Zîv û zêr tune. Ev taetayê wê jê bistîne. Ya hefta pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam والسابعة gotiye yahbit ameluhu yuhbit ameluhu gotiye amelê wî Xwedê Teala îmha dike. Me gotiye genim ajot, gubre kir, giha ber çînînê biçer bikeve nav û rabû agir berdayê. Amelê xwe îmha dikî. Yanî ev nexweşiya xîbetê û zenna xerab û suîzan û tinaz û henek mero misilmana heqaretên wan neke tehlîkelî ye. Amelê wî wesabi'atu dibe yuhbitu ameluhu. Xwedê Teala amelê wî îmha dikî. Wethamin en ya heşta pêxember dibê ya ezabê heşta Dibê eziyetê didê min. Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam. Wextê ku tu xîbeta misilman bikî, Resûlê Ekrem dibêje te eziyet da laşê min. Yeteezze dibêje yeteezze minhu ruhun nebî aleyhi salatu vesselam. Resûlê Ekrem dibê li Medîna Munewwer wextê ku te seba misilmanekî ji ummeta min kir, Ti eziyetê didê bedena min. Ti eziyetê didê bedena min. Yê ku eziyetê bidê Resûlê Ekrem jî aleyhi salatu vesselam والتاسعة يسخط الله عليه إنسانê ku eziyetê bidê pêxember Xwedê Teala bezî xezebê lê bikin. Yani ev tev di xîbetê de ye. Pêxember dibê fî umrihi merrete wahide. Gelî cemaetê welleh heqê min nefsa me tune. Yani min ji xwe re selewata bidin, sohbetekî bikin. Yani mero karê carekî di care ser tepkî ti bidê li ba mero sohbet gıybet nabe.